Mehmet Göktaş, doğru haber. Divê Müslüman li hemberî kufrê bibin zinarê şidayî. Bila ne jî bîr kirin, dema ku kesek bixwaze êrîşê muqeddesatên İslamê bike, divê çil carî bifikire. Ji niha û pêve kesên ku bi awayekî ferdî, şexsî yan jî bi rêxistinê êrîşê şiarên İslamê dikin, wê weka zinarên şidayî û dijwarî bi Müslümanan re rûbirû bimînin. Em nabêjin ku heta niha Müslümanan tiştekî wisa nekirine, em Müslümanan bi tam xemsariyê sûcdar û îtham nakin. Lê nabe ku bê gotin ku wan bi tevahî wezîfeyê xwe biciyanîne. Çawa ku mirov têkilî şiklê jiyana wan dibe, li pê boç û duva wan dikin û têkiliyê fikr û ramanên wan dibin, war dikin û diqêrin. Dema ku nirx û şiarê me yê Müslümanan, xetên sor ên jiyana me ya Müslümanan rastî êrîşê bên, çawa ku keştiyek bê serûber li zinarên asê dikeve û perçe dibe, Müslüman jî wisa bin. Şekil û awayê heyat û jiyana xerab a ku hemû cîhanê genî kiriye, li welatê ku em lê dijîn jî eşkere ye ku her roj dîmenên rezîl û kîret tên nîşandan û em dibînin. Ji destpêkê ve eşkere bû ku ev kesên ku ji rê derketine Yehovan e, wê vêyekê bîne vê rewş û merheleyê. Lewra wan armanca jiyana xwe diyar kirinin ku bêtir îsrafê bikin û bêtir bixwin û vebixwin. Ji ber vêyekê jî li ser kêf û zewqê sekinînin û xwestek û daxwazê xwe ji xwe re wek îlahê yekane dihesibînin. Ji destpêkê ve diyar bû ku ev rezîlan wexta ev tiştan dikirin, wê bi İslam û Müslümanan re rûbirû bimînin. Müslüman weka zinarekî şidayî wê li hember wan bisekinin. Di rastiyê de li hemû cîhanên ku hêz û bawerî, felsefe û avahiyeka ku bikaribe li dijî vê rezîliyê bisekine nemaye. Ji ber vêyekê di hemû van rewşan de divê Müslüman hesas û xwedîhîs bin, têkevin nav têkiliyan, li ku û çi têkirin beşdar bibin. û divê êdî cepheya kufrê vêyekê baş bizanibe û ezber bikin ku wexta êrîşê İslam û nirxên İslamê bikin, wê Müslüman bi şidayî li hember xwe bibînin. Her wiha divê ev mesele tenê di nava civakê de nebe meseleya kesên feqîr, xizanan û ferdan. Di heman demê de divê bibe meseleya îdarevan û paye bilindan jî. Ger ev kesan bêdeng bimînin, wê rewşa wan jî bihêje. Ger wisa bibe wê prensîba emrê bil ma'rûf û nehî anîl münker li ser jiyanê bê tedbîq kirin. Bi silav û duayan.